Edûlê go hoyê delal bila min serî xadîna kela kevirya xava kenda. Li ser şopa parastina kultur û çanda kurdî dest bi xebata xwe ya hunerî kir û li ser wê riyê ta çû ber dilovaniya Xwedê berdewam kir û bû sedema ku bi sedan destan û çîrok û serpêhatiyên di nava civaka kurdî de çêbûne winda nebin û zindî bimînin. Abdurehman Omer ku bi bavê Selah navdar e, yek ji stûnên Çiyayê Kurmênc e. Bi koka xwe ji gundê Gorda yê navçeya Cindirêsê ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye. Sala 1952 duyan ji dayik bûye. Li wî gundî mezin bûye. Xwendina seretayî ta pola pêncan xwend lê piştre dest ji xwendinê berda û ji ber zehmetiya jiyanê sala 1997an de berê xwe da Helebê û pîşeyek ji xwe re hilbijart û di karê darteşiyê û esinkariyê de kar kir. Destpêka karê hunerî ya hunermend Bavê Selah ji hestên dayika wî bûn. Ji dayik û bapîrê xwe bingeha dengbêjiyê rakir û fêr bû. Hêdî hêdî fêrî tembûrê jî bû û li ser destê mezintirîn hunermendên Efrînê wekû Adîk fêr bû. Her wiha piştre bû yek ji endamên Koma Armanc û navdartirîn hunermend û dengbêjên Kurd li ser asta Kurdistanê. Ji ber ku qonax û asta dengê wî ji ya bilind dihate hejmartin, bi dengê xwe yê çiyayî û zelal û xweş bi dehan destan wekû Derwêşê Evdê, Genc Osman, Tahir Beg, Mem û Zîn, Siyamend û Xecê û Şêx Seîd gotine. Her wiha bi dehan serpêhatiyên ku di civaka Efrînê û Kurdistanê de dirust bûne ji windabûnê rizgar kirin û stranên netewî û niştîmanî û evînî jî pencemûra xwe tê de hiştiye. Di gelek festîval û ahengan de beşdar kiriye û bûye mêvanê piraniya kanal û dezgehên kurdî. Her dem kar li ser wê yekê dikir ku hunera xwe di xwe de nehêle û pisporiya xwe belav bike da ku xeyrî xwe sûdê jê bibîne. Ji dema şerê Sûriyê dest pê kiriye zarokên gund û herêma xwe fêrî muzîk û stranan dikir. Xwelên taybet ji wan re destnîşan kir û digot bi tenê zarok dikarin çand û kultura kurdî ji têkdan û helandinê biparêzin. Ji ber hest û helwestên wî yên netewî û welatparêzî û gotina stranên niştîmanî û netewî ji aliyê ewlekariya rejîma Sûriyê ve gelek caran rastî girtin û guvaş û fişarê dihat û tometên cor bi cor arasteyê wî dihatin kirin. Bavê Selah xwedî gelek berheman e û çend dîwanên helbestan jî nivîsandine. Heta ku beriya koça dawiyê bike di berheman de berdewam bû. Û dîwanek li ser sirûşt, civak û çanda Efrînê dinivîsand. Hunermendê Çiyayê Kurmênc Bavê Selah li ser destanên kurdî her dem digot, Eger 90 rojî bi şev û roj bistirê, ew bi dawî nayê. Bavê Selah yek ji alîgirên rêbaza Barzaniyê nemir bû û hezkiriyên ala Kurdistanê û doza kurdî bû. Her wiha doza xwe ji nizîk ve dişopand û hezkiriyên darên zeytûnan bû û bi xaka xwe ve girêdayî bû û bi xwe jî karê çandiniyê jî dikir. Bavê Selah rastî krîzeke dil hat û ji bo nexweşxaneya Avrîn ya Efrînê hate veguhestin lê ji ber giraniya nexweşiya wî koça xwe ya dawî kir û bi beşdarbûna bi hezaran ji şêniyên Efrînê û herêmên din yên kurdî bi pêçandina ala Kurdistanê ala rengîn ji bajarê Efrînê berev gundê Gorda birêxistin. Lê PYD di wê demê de jî dîsa nexwest ala rengîn bibîne û cenaze bê al rakirin û li gundê xwe bi xakê hate spartin. Ta niha Bavê Selah wekû dibistanekê û stûnekê ye di nava hunera kurdî de û dengê wî di dilê her nifşekî de maye û dê bimîne. Bila rojek li me hilata, bila bida serê çiya gundan û. Deşt û lata, eva çi xişme çi betare.